Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatên xwe îro em li bakurê Botanê gundê Hîlal girêdayê Quleban. Dema mû li va xwezaya li Botanê dibîne Va gundên xirabî mû dibîne, va kanî û rûbar û sîlavên avê mû va deşt û zozana da dibîne, kezebê mû tê xwarê. Sala 1994ê gundê Hîlal xirab ye, hingê seêjmara gundê Hîlal se 8500 insan vê dê de jiyan dikira. Her 8500 insan nîvên wa çûne bajarên metropola, hin çûne Hevlêrê, hin çûne ser Şêxanê wê de ava kirine, niho nizîncê 3500 wê de jiyan dikin. Em niho li gundê Hîlalîn çend dîmen û çend nêrînên gel, gotinên gel em ji hev re bisînî, bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Ez baş dizanî jî heçî vî gundê temaşe dike, yên ku ji ber bê çûyîn xerîbî û metropola em wa gelek girîng diqehirînî jî, Ez lêbûrîna xwe ji hemî çika jî dixwaze. Îşila rojê zû pêşerojê de hemî bên gundê xwe, bên ser welatê xwe, axa bab û kalê xwe jiyan bikin. Bil temaşevanên hêja em dengê botan îro li gundê Hîlalîn. 94 gundê me xirab bûye. Ev însanên me yên koçber bîn, wextê van görüntüyên hebûn çekê min hat bînin zehf pê keyfxweş dibin. Rast e. Xemgîn jî dibe pêtir. Eynen welê ye. Bi geliyê he ew cihê xilasbîna befrê mala me ewil wê devî Mehmedî bira. Em ji wê derê koçber bîn. Navê vî geliyê? Navê wî geliyê mezin e, navê mehele û Bangî Hewa ye. Bangî Hewa ye. Bangî Hewa ye. Vê geliyê heyî jor li di gundê me yê dî jî li pişta wê ye. Gundê Mijîn e li piştê gundê Mijîn gundê Şirîş e. Pişt piştê hevdîne ev der gundê Hilal e, merkeza Hilal e. Em miletê xwe yê koçber bî î bikori bên em dawetî memleketê xwe tîn em gelê ji we xerîbîn em histî bizivirin bên. Silavê me ji hemiya re heye. Ser çehevan hatîn ser serê me ser çehevê me. Belê temaşevanên hêja Em dengê Botan dîsa li bajarê Şirnexa Rengîn, bakurê Botanê, gundê Hîlal, ni mamostê Ebdulayê Goyî, navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştî, tu ser her du çavê min bî mêvanê me. Wey ser û çavê te sax be. Cizîra Botan heta Fera hîn ser çavan hatî, ser serê min hatîn. Îro ez birayê hewa dengbêj Ebdula Goyî, em ê li gundê Hilalê, em ê li mehela gund. Çar taxî gund heye. Eva gunda pêşberê me Nizêr e. Destê milî rojhelat. Xweşanî ye. Mihela Rojava Banî Şeran e. Û zêrînê bangê hewa Çemê Reş em nedikevin Belavê de em zêde nabînîn. Ez bawer im nêzîkî 7000-8000 nifûsa Hilal Hilal devî. Çimkî gundê Hilal li ber çiya ye ne li ser tu gunda ye. Belê mamoste. Ji bîna wê astengên gelek mezin ji Hilal re çêbîn. Astengên gelek mezin, nexweşiyên gelek mezin di Hilal de hatin pey anîn û ji bîna wê 94ê de Hilal koçber bî. Beşek ya Hilal ya mezin. Çend Başûrê Kurdistanê nihê gel Kampa Mexmûrê jiyana xwe dewam dikin û yê mayîn cehdê jê çûyîn gundê Şêxan ava kirîn hate gundê Şêxan dît. Ez hêvîdar im înşellah zemankê zû de em ê dîsa li gundê Hilal vegerîn, em ê ji xwe re rûnîn sohbeta bikîn, em ê stranîn gelerî bêjîn, stranî bavê kolan bêjîn, em ê biçî zazanê xwe, em ê tey de rûnîn, em ê sohbeta xwe, xweşiya xwe dewam bikîn. Vê meha biharê me tu bêde girtî. Belê. Ma vêca pî stran, pî dengbêjî em kengê te berdidî mamoste. Bawer bike çavê temaşevana jî li axaftinê têr bî, çavê wan li stranên te, wey strana zêrînê te gotî, wey cana min Cizîra Botan e, tu ji kîjkê bijî kerem ke. Zêrîn e. Ax hey mala bavê min zêrînê Ax him bêje zêrînê xwe zêrînê bila Xwedê xwe ra bike mîratê vê kêlê vê tanûnê Wela bibe serê sê roj û sê şevî temama canî hesp û Hacî Behdîn serî malê sertevlê dişînê Belê wezê neketî ma ber heyfa mirina catigê kuran Wela catigê kura ketiye bin waşî ta befra pîke hey mala min Ax hey baba ji bîrîna re tê te pêl vê pêlê xwînê Ax ax hey dila nemînê hey dila min nemayê Hîna wezê ji mirovê xwe sin ji miletê xwe dil mayê Belê wezê neketî ma ber heyfa mirina catigê kuran Wezê ketî heyfa li ber wê heyfê catigê zerî wesmera zorakên hûnê Ax ey baba di mala min de bê xweyî bê xudan mînê û xe. Zêrîne. Bêje zêrînê befra pîke bila Xwedê xwe ra bike vê mîratê befra pîke. Belê îro hinda di jêrîgan û dêrîna jar de tê di tabûr tabûr e nawila bava bölîk bölîk e. Belê gelî jîrîgan û dêrîna wezê ketîma bextê Xwedê bextê hewa hewa termê Evdil Ezîzê min a dîto. Belê hînê termê Eba Bekirê min nehêlin hey mala min. Ax hey baba ey birakê biçûke. Ax hey dila nemînê heylan min nemayê. Îro wezê ji welatê xwe sin ji mirovî xwe dil mayê. Wela wezê neketî ma ber heyfa mirina catigê kuran. Wezê ketî heyfa ber wê heyfê catigê zerî wesmera zorokê lê lê. Ax hey baba di mala bavê min de bê xweyî bê xudan mînê. Belê rehmê lawa wezê bê sibe bi beleka mîra xûpa kevê wa bû celal û mêrg konî. Belê bila serê me xulama serê Ehmedê bejî. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî nas kî? Navê me Ehmed e, ez Ehmedê Hocî Sîsnî me. Ser çava. Birayê Ehmed tu ser çava hatî gundê xwe, tu xêr û silamet hatî gundê mijîn. Silamet ser çavê me xêr bereket hotin. Tu sax bî. Tu çi dikî vê gundê de? Tu hat Wekîla ez vêre ez hotî me me mêşê xwe wenî vêrê. Belê. Em hatî gundê xwe. Va gundê bo vî kolê me na em hatî vêrê. Ev xoniyên he xweyên we kî va çûne, kî va koçber bîne? Xweyên va xoniyo tadî pênce yê li îçî başûr. Bira navê te bi xêr? Navê min Tahir e, Tahir Mehmûd. Em ji gundê xwe qerîb bîne nû ya em hatine vê derê. Em gelek keyfxweşî ji bo ku em hatine cordî ser gundê xwe em cihê em lê em ji dayîk bîne em hatine gelek keyfa me tê te û gelek xweş e memleketê me re gelek jî xelkê xweştir e. Piştî 26 heft sala zêdetir em hatine vê derê. Tu dema hatî vê dê 26 sale tu ne li vê dê. Te fekê kavilên vale, kavilên xirabî, gundê bar kirî, her yekê çûyî gundiyê, çûyî dergê, çûyî memleket kir. Çi hizir te dê, ti hizirêtin te. Wellahî mura gelek aciz bi, mura gelek xava çit ema çi bikî qeder yanî. Tabi em hatîne ser gundê xwe ki em keyfxweş bîne. Maşallah hevalên hêja, temaşevanên hêja destê mû mû nikare vexîce. Hingî qerisiye û hingî cemide. Vê dê ne hewce bû zilaviye, ne hewce ceylanê ye jî. Ava cemidî va bacanên taze, sîg û panîrê xwe berz va kaniya rûbarên hev. Çayê qaçax tê çêkî. Bawer bike şambongerên Ewropa û pîzayên Parîsê gel gelek xweştir in û şîfatir in û dermantir in. Belê belê tabî tabî gelek. Tu sax bî û spasiya te dike tu bînî xêr û xweşî de û Hîn ji min xêr û xweşî de hîn ji her hevin gelek sax be. Bira navê te bi xêr? Cemîl Elî. Birayê Cemîl tu ser çava hatî mijîn? Xwedê çawa razî be. Tu ji kî dê hatî holî? Xweda em 28 sal em Mêrsînê. Maşallah. Em hatî ma gem hen mêj xwe yekî. Em ê razê xwe kezixînî. Em ê milkê xwe em ê heşar kî. Belê. Em ê mêşa ji xwe yekî. Hege em te eşk em hatî biheştê. Heqa xweş e, here gelî xweş e, em ji gundê xwe xerîb birî. Belê temaşevanên hêja wayê hûn pişt me dibînî ev sîlava avê sîlava gundê Mijîn e. Ava vê dê serkaniya wê diçe bajarê Şirnexa Rengîn. Eva mayê zîde jî sîlava avê hûn dibînî çiqa diherike wey hêstirên çava zelal in temaşevanên hêja û delal. Bawer bike mû her dem mirîkar e bakurê Botanê de ne va sîlavên avê Ne va keviyên berfê, ne va heliza da, sûsina, beybîna û va xwezaya xweş mo bernama çêkin. Mêvanên hêja û delal pêwîst nake em ser nîqaş bikî. Dîmenê hevalê min Qemer Ecî pîş heve va dikişîne û kerem hûn hev ra temaşe dikî. Vê xwezaya xweş bibin nasîbê hewe hemî miletên Botanê û yên xerîb hûn bên vêdê kanî û robarên bakurê Botanê Hûn her dem bigerê û hûn her dem vê xwezaya xweş, malbatî, hûn keyf û seyran û govend û dînanê xwe bikî, bibe nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja. Bira navê te bi xêr? Navê min Remezanê Hemze. Bira Remezan ka tu çawan î? Tu baş î şila? Ser sirê me hîn xêr hate. Xwedê Teala ji her razî be, Xwedê îmanê bide. Halê te, rewşa te çawan e? Wela hîn sax be, halê me baş e elhemdulillah. Tu ve çiqas e hatî gundê da tu çi dikî vêdê, tu çi kar te kiriye zaroga ra? Karê me ma her mêşa anî danî bêrê. Bes mêşên hingî vîne ne? Mêşê hingî vîne em berê xwe didîne. Ez û pîreka xwe yîne. Belê ser çava bira. Miletê me baş e, misawir perwan e. Belê. Merd in, însan in, çavê wan vekirî ye. Ey Xwedê welê ne. Ser sirê me. Sax bê mînî xêrê xweşî da. Ser sirê me. Xêrî selamet ser sirê me. Tu ji kî hatî vê de niho? Wala ez çemî Şêxon hatî me. Novî kevin çemî Şêxon e, novî Nevor Helol e. Mesela navê vê zeviyê çi ye? Em niho li kû de ne? Niho em li mihelo çemî Raş. Mihelo çemê Raş. Em li mihelo çemê Raş navbeyna Hilolî Mijîn de. Belê. Ji me pê li Mijîn e, ji me pê de Hilol e, em li mihelo Serîn e. Ez selamê silavê rêz bo we hemiya rê dikim. Ma Xwedê quwetê bide. Ê wela rehma zawa ley bo ya. Navê te bi xêr, tu xwe bidî nas kirin. Navê min Sola Ekorî Semoîl e. Ez 55 salî gundî Helwal ya Şemîş dibe. Xwedê Çêlek te jî biçe. Xwedê ur ur gulgona nöd be hay gul moko bana. Erê wallahi. Ê de bila Xwedê quwetê bide te. Çend golge çend dewayê te hene? Xwedê de ne belya yani dero 50 hora. De bila Xwedê quwetê bide te. Tu bibînî xêrê xweşî de birayê sale. Silomet hote ser çavo. Wextê te jî sa qusê nerê. Na na reziyot ya reziyot. Navê te bixêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Hocer e. Em ji gundê Hilolîn. Elhemdulillah şükür ji Xwedê re hema hûn hemî tey deşma re sax bin. Gelê keyfa me şeva re hatiye, hûn hatîn here ser serê me, ser çevê me. Hewa van derne hemî dayîn naskirin. Dayê navê te bixêr. Navê min jî Hocer e. Tu jî Hocer, ew jî Hocer. Wela em hadek Hocer em hadek jintî yekî, em eqrebayî yekî jî. Ser çava xêr û silamet hûn her du bî mêvanê dengê bo te îro. Ser çava hûn hote. Hala behsa berê bikî Hîlala kevin dema tu wê de tê bîra te hewe çi kar dikira hewe çawa jiyan dikira hingê? Wela tê bîra me em çi bêrî em çi zozana em çi pincara hemî tê bîra me xweş tê me hilal gelek xweş bî bêşahî bî hemî bilav bî serî zozana hemî me çêrandiye me dîtiye. Navên wa geyên Zozana tê bikoş me re bijî. Geyên Zozana? E yên xwarinê. Yên xwarinê. Wala korginê heliza hevî, sahyos hevî, sterhek hevî, rêvoz hevî, belbenê hevî, tişkê hevî digotinê spankê kerenk hevî, hemî tişt hevî. Tu hûn jî çi wargeh sîpo hûn çi Zozana? Em çêyî, ya Parîs çêyî. Ji xwe min wargeh sîpo nedîtiye lê dibijin gelek xweş e. Xwedê gelek xweş e, hemî mêrgî kanî yen, hemî Mêrgî çîmen in, hemî beyhûnî sosin in, gel xweş e. Îsal Xwedê hezke min re xev biçî. Înşallah. Tu gel sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê hewe. Çehvî min xêrî silamet hote. Hîn ser çehva hote. Silavên mal hemî milet bikin. Silavên me ji hemî kesê re heye, kesê seyra ve bernameyê bikin. Silavên me ji hemiyan re heye, em hemî xwişk û birayê yekîn. Hûn ser serê me hatin, ser çavê me hatin, hûn biçin îş. Bêje mala bavê min mala mêran e konî mala bavê min li bina Xwedê konê egîdî xweş mêran e hawa weylê. Wele wezê neketî me bi heyfa kuştin û girtina mêra wezê ketî me heyfa li ber vê heyfê. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan Bakurê Botanê gundê Hîlal, Hîlala Kevin û Şêxana Nuh û girêdaya Quleban bajarê Şirnex Bakurê Botanê em dîsa hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê ci de, bajarê diyê ci de, zozanê diyê ci de hûn bankîn me em dîsa mêvanê gundê hewe ne û silam û rêz şer û xatirê hewe. Ay de mala me yên mala bavê min mala mêran e hawa weylê. Were mala me. Mala me. Belê min ê çadira bavê lala dîtibû devê şema min ê xêvetê.